Di 25 meha dehan de roja yekşemê workshopek li bajarê Qamişlo di bin navê Perwerda Jiyana projê de hat lidarxistin. Ev workshopahan rêxistina Beytûna Sûriya serpiriştiya wê dikir û Birêz Mizgîn Mecdo ev workshopahan pêşkêş kir û sê rojan berdewam kir ji roja yekşemê ta roja sêşemê 27 meha dehan. û nûnerên 21 rêxistinên civaka sivîl têde beşdar bûn. Li gorî Birêz Mizgîn Mecdo dibêje ku civak di welatê ku şer û pevçûn têde hene, pêwîst e rêxistinên civaka sivîl alîkar bin di çareserkirina kêşeyên vê civakê. Civak di hemû welatê ku şer û navkokî tê hene ew civakaya xwediyê wê namînin. Ji ber wilovê di demê ku dewlet welat kevin guhartina rejîma de gerekiya wê pir xurtin û civak û xwedî derkeve fe ew dezgehê ku civaka sivîl ava dibin ew karin alîkariyê bikin welew alîkariyên wilo biçûk bin karibin hinek jî pirsgirêkê xwe û pirsgirêkê civakê ku dibe çareseriyakê jê re bînin ne çareseriyek pir bez bêhna millet derkeve. Ji aliyekî dîve dibîne ku ev perwerdahan karê wê ew e koriyekê veke li pêşiya van rêxistinan ku karibin bi rengekî rêxistinî kar bikin û bigihin çareserîkê ji kêşeyên vê civakê re. Ev perwerdana karê wê yekî jê em karibin wekû dibe rêkê pêşwankin dirên zanyariyê de karibin çilo vî karî bişopînin û pêkar bikin têxin destê xwe de pêkar bikin têxin xizmeta civaka xwe de tiwan ev jêr dibêjin qewanînê êgoana milletê milletê êberî me di welatê Ewropa di wê de digişa van qewanîna xwe bi serxistin gihan yanî. û li gorî nûnerê rêxistina çarçira Eysam Yûnus ku beşdar bû di vê workshopê de dibîne ku ev karêhan karekî nû he, mirov sûdê jê dibîne di jiyana xwe ya rojane de. وقت تدرب از بي دوري بيني من اب دوره از ما خوازم يعني تكم يطاري انه اب دوره باشو او فداوي هي شيء بس اب دوره هان مرود علمين تشتكي انه اسلوبك نهى تفكير عمرج بوك مرود تناول المواضيع يخوب يعني شو موضوع مرود درباز بوك دجيانا مرو روجانا دي الحياه اليوميه دي في اسلوبي ابيك مرو في مشاريع اداره كم مرو كار بقدر ينسر حياته اخوي شخص يجي وبنفس الوقت يجي مرو بيتر منطقيات مسائل مشاريع ومسائل خطوات عملي ايش منظمات المجتمع المدني مرو جي في يعني في دافيد فيردي يعني